Min carekê ji we re gotibû, nizanim tê bîra we yan na, kî ji we bi ser keve, çîrokeke wê yan çîrokeke wî ya serkeftinê hebe, ew ê li ser ekranên Rûdawê bibe mîvan. Kêfa min bi rastî gelekî tê dema ku dibêjin keç û kurên me li filan derê Çîrokeke wî yan jî ya wê ya serkeftinê heye. Li seranserê dinyayê jî dibîsim, dibînim di warên cuda de serkeftinên baş bi dest xwe ve tînin. Û piştre jî me re dikevine pêwendiyê behsa wan serkeftinên xwe dikin. Em çi dikin? Ji we re yanî ji temaşevanên Rûdawê re tînin ser ekranê dikin mîvan û ji we re behsa wan serkeftinan dikin. Yek ji wan keçeke Kurd e, xelka Kobanê ye Lê li Kanada dimîne. Navê wê Emîne Îsmaîl e. Dema ku di sala 2014 de DAIŞ'ê êrişî Kobanê kir, neçar dibe tevî malbata xwe ji Kobanê derkeve, koçber bibe, biçe Tirkiyê. Malbata Emînê demekê li Tirkiyê dimîne. Piştre sala 2016 berê xwe dide Kanada. Piştî ku digihên Kanada, Emîne êdî dest bi xwendina zimanê Îngilîzî dike. Piştre jî li zanîngehê beşê pêwendiyên giştî dixwîne û xwendina xwe bi serkeftin temam dike. Ji ber çalakbûn û jêhatîbûna xwe gelek xelatan bi dest xwe ve tîne. Xelata akademisyenan, xelata çalakiyan, xelata pirtûka salane, xelata serkirdeya pêşerojê û gelek xelatên din dibin para Emîne Îsmaîl. Ew keça serkeftî Emîne Îsmaîl xwediya xelata serkirdeya pêşerojê ji Kanada ji bajarê Toronto nîvana min e. Emîne tu bi xêr hatî. Me behsa hinek karên te û hinek serkeftinên te kirin. Ka ji min re bêje Emîne te li Kanada çi kir û çima tu weke keçeke serkeftî hatî binav kirin? Berî giya dem baş mamoste. Ez dixwazim bêjim spas ji te re û ji Nûcînê re û ji tîmî Rodar Gîşkî re we îstîrafe kirim hîro. Wela Ez dibêjim rihlê min ne rihlake qolay bû. Ekîd ey tiştek mustehîl tune. Ez pir suubata re derbas bûm. Bes gihîştim îhanî ez dixwazim bikim. Min ez ez pêşî ku hatime vir ez min fetih bûm ji gîşkî re. Min her tişt diceriband. Min xwe negirtibû. Ez ji merhelê comfort zonî xwe derketim, merhelê raha derketim. Min tiştê ne cêribandin, binîm ka ez çi hez dikim, çi hez nakim. Ez loma hîro gihîştan me vê merhelê. Hûn ji Kobanê derketin, Emîne hûn çûn Tirkiyê. Lê hûn Tirkiyê neman. Hûn çima li Tirkiyê neman û hûn çûn Kanada? Walla tu zanî ew da li Tirkî ji ji kurmanca re ew ke ji Sureliya re gî ne werqas rind in. Ji me re ew derket dawê ji Keneda hat hikûmê Kenedî em kefil kirin ku wîn nevir. Wexta ku derket em pir kêfxweş bûn. So bavê min got okey em her ne wir sebî misteqbelî me sebî misteqbelî eylê gişkî tiştekî rind bû. Li Kanada destpêkê te edî dest bi mecbûrî ji ber ku li wir zimanê fermî zimanê îngilîzî ye te îngilîzî xwend piştre te beşê pêwendiyên giştî eleqat amê te xwend li Kanada li li Toronto. Erê, so min ez pêşî ku hatim min dest pê kir ez cida kir me high school yani ku emrî min çûçik bû jêr hejdara bûm min dest pê kir min him lûxet dixwend him korsatê high school dixwast lazim xelas kira bi hev re. Min xîlalî sê sala de xelas kir ew jî bil'adê high school lazim çar sala de xelas kî. Bes min xwe dayekê pir zor bû pir zehmet bû pir cara hebûn etla ba min tune bûn pir cara hebûn ez dûre halê îctîmaîyê bûm bes Ê tarî hemşî ez gihîştimêkê min ez xericîm bi elematê bilind bi şehadata bi cewaiza ku ku hîşt ez bêrînim têkevime cami'e. Baş e. Serkeftinên te di çi warî de bûn? High school de. Wextê bekelorya. Bekelorya. Erê so berî giya min zû lûxet girt. Xîlalî salekê de ez lûxet ceyid cidden bûm. Talî dest pê kir min korsat xelas kirin. Xîlalî wî min pir çeşne din dikirin. Min wext. Wextê xwe deya nedikir, wextê feraxê de min tiştî hane hez dikirin bikirana. Ê min ji min re tiştî hanî min hez dikir bikira, ez min hez kir tetewu'a bikira bi munezematê hane xêr ribhî, munezematê hane emel xêriyê li vir dikin ji ji îhane nehatine Keneda ji لاجئین الجدد ji مهاجرین الجدد min wextê xwe bû re derbas dikir. Mektebê high school da çend cewaize ku dane min ewel şî caizet akademik ew ê hane elematê xwe ji nodî û jor da caizet activity award va ê hane ku pir çişta da enşita da şarik dikin high school da û caizet batal المحلي ke kewnî ez yeke yanî betal bûm ke gorî ê Surelî û ê hane qadîmîn cudê gişkî da mektebê min da û caîzê til kitab senewî istand min bona ra saet kir ez wî kitab senewî çêkim jê re dibin yearbook ji high school ra. Baş e. Te Plan yanî plana te piştî xwendinê piştî ku tu camieyê unîversîtê xelas bikî çi ye? Tê çi bikî? Um, inşallah في مستقبل li vir xweş dixewine مشرقة um, plan hene em sir bêlînin way bes Sir çi? Sir sir tê çi sirrê ema ji min tenê re bêje ji kesî re nebêje. Okay na ez hez dikim hîn xwendinê kemil bikim em binêrin ji tu dibe bes inşallah ku belkî ez magister karim PhD yanî doktora kemil bikim بعدî xwendinê xwe çiko elematê min rind in û her dî jî ji min re derdikeve yanî berî ya ekîd master yanî magister derdikeve talî jî ku ez bixwazim hîn bîtir bixwînim ez karim hîn wê de herim. Emîne tiştekî din meselen yek kesekî xerîb ziman nizanibe ji Kobanê diçe Kanada yanî du dinyayê ji hev gelekî cuda ne zehmetiyên ku destpêkê rastî tê çi ne? Zehmetî çi bine? Çi ne çin meselen te çi zehmetiyan rast hatî ji xeynî ziman? Xeyrî ziman ke culture yanî ke adet û teqalîdê vir pir xerîb in. Ku tu wextê pêşî tê vir va bînê dibin culture shock ji te re çêdibe tu tu tişt ne nidîbînî ku te berê nedîbûn. Va jî tiştekî wextê dixwaze. Zû zû çênabe lazim tu ewd bibî, tu lazim îxtîlat bibî, lazim tu tiştine hene qebûl bikî. Qofî te çikî vekîrî bê ne her çeştî tu du dîwana herî tema çi ku em li vê dewletê ne ne em nikanin qewanîn ne nideynin ê merî çikî şopê qewanînê wana here ku tu bes werga bikî yanî hemdillah çişt rind dibin sal bay sal çişt pêş da te tu hêdî hêdî bi xwe hûr dibêkî. Keç û kurên me li wê derê girîngî didin xwendinê? Yên ku tu dibînî te bihîstiye meselen. Ji tu girîngî Mesela ehtîmamê didin xwendinê, ehtîmamê. Mesela di van demên dawê de, Emîne, di van demên dawê de edî gelek xelkê me berê xwe didin Kanada ji ber ku Kanada rê ji wan re vedike, pêwîstiya Kanada bi xelkê heye, bi koçberan heye. Programeke Kanada heye ku xelkê xerîb wergire. Ehtîmamê didin xwendinê keç û kurên me yên ku diçine Kanada. Te niha bi seraha bêjim gorî min diye gorî însanê hane min li vir dîne ê hane ke Kurd wele Ereb ne pirrî wela. Pir hene emrî çûk têne vir bînê min emrî çûk têne vir bes rî xelat digirin. Rî seh nagirin. Ez jî hîro dixwazim ji wana re bibim ke sewt ke qaid ke dafiع ku bibînin tu kanî çi şnewanî bikî. Yani ku min kanibû bikira wana jî kanim bikin. Ne her kes kane vî çeştî bike. Her kes jî vê vê riyê nagire. So ne ne werqas ez bêjim ne ne pir pir Malbat bi te re bû alîkar. Ekîd ekîd so ku ailen te re nesekinê çetin e. Erê tu kanî bi tenî xwe bikî ne ku tu nikanî bi tenî xwe bikî bes pir zehmetî ye û pir çetin e. Ekîd malbat te ewekî sportekî pirî ew e. Paş piştê me daye. Kanada li Kanada Emîne meselen tu dikarî heta dilê te bixwaze tu biçî bixwînî di di warê ku tu dixwazî de pêşkevî. Yanî temaşeyî wê yekê nakin ku tu xerîbî biyanî meselen li pêşiya te hinek zehmetiyan derxînin tiştî bi vî rengî li Kanada hene? Wala bi seraha dixwazî îhanî hez bike vir bimeşe û here qandî kane here. Ew tune bên limit tune jê re. Û ewna hez dikin însanê hane ser xwe dişixulin. Ewna hez dikin te re saet bikin eslan bibînin ku tu însanekî dixwazî xwe pêş xinî, tu însanekî dixwazî pêş de hîn herî. Ew ne tiştî wenî hez dikin, vî tiştî jî dibînin ke fexir loma hîro va cewaizana dane min, loma hîro ez li vî mujtemeyî bê li kirim navî min derxistin. Hemdulillah sim'a min heye, navî min heye ke mujtemeyî û community hanî ku ez tê de rûniştî me. Tiştekî rind e li vir. Gelekî baş e keçek ji Kobanê derkeve here Kanada, li Kanada were naskirin û Kanadî jê hez bikin. Çi yê te li Kobanê maye Emîne? Çî min lê maye? Li Kobanê. Kesekî te li Kobanê maye? Hene ne aîle ne xwişk û birê min e niha ji dî û bavî min bes yanî miletî hanî em nas dikin aqarib. Aqarib hîn li Kobanê hene. Gelek kes derdikevin derve meselen cihê xwe, bajarê xwe, kolanên ku tê de mezin bûne, mala ku tê de çêbûye, ji dayik bûye ji bîr dikin. Te ji bîr kiriye Kobanê? Dorxwe dixwazî Kobanî dûm dilî me ra de. Bîr nabe. Bes ema tema ne amin e niha merî herê li wir îş bibe, merî nikanê zû zû niha vegere. Bes na, hîn dilî min de ye. Bira Kobanî di dilê te de bimîne ha. Ekîd. Te tu caran ji bîr neke. Ne tenê te yanî her kesekî ku ji Kurdistanê çûye koçberî derve bûye, çûye Awistralya, Amerîka, Ewropa, Kanada weke te gelek xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê niha li Kanada ne tu caran ji bîr nekin. Ez Emîne ez 1990 ji Kobanê, ji Sûriyê, ji Heleb derketim çûme Almanya binêrin ez vegeriyam vegeriyame Kurdistanê. Tu caran ne Kobanê ne jî Rojavayê Kurdistanê Kurdistan ji bîra min çû. Mirov tu caran ji bîr neke bi rastî. Her demê li gel be. Ekîd. Gelekî spas tu zîrek bûyî. Hevalê min digital media hatin gotin dil bixwîn keçek heye navê wê Emîne Îsmaîl e. Tu bi hemû digital media Rûdawê re ketibûyî pêwendî. Te nameyek şandibû. Bravo ji te re ku te xwe gihande ser ekranê Rûdawê ez ji te re bêjim. Bi rastî tu zîrek î. Şükran. Spas dikim û gelek spas. Emîne Îsmaîl ew keça serkeftî û xwediya xelata serkirdeya pêşerojê ji Kanada ji bajarê Toronto.